Ez Edhem Saxîr im, ez apê Îbrahîm Ebdulselam Saxîr im. Ê gid qeza Şahîna Kirbatiya di rehmet kiribû ew hersî hevalê xwe dî. Layê me ev du sal û nîvî wî derketibû ji bajarê Ewropî di nav wan de diçû dihat ji bo girêk xelasiyê ji xwe re bibînin bi ber Ewropa Xerbî biherin. Lê mixabin ev du sal û nîv li bende vê rojê bû. Piştî hadis bi wan re çêbû ilmê me gîhaştê birayê min ji Alemanya çû heta Kirwatiya lê hikûmeta Kirwatî ti derfet neda wan. Pir astengî ji wan re çêkirin heta ku me banga xwe kiyand hikûmeta Herêma Kurdistanê. Em gelekî spasiya wan dikin. Kak Mesûd Barzanî, Serok Nîçirvan, Serok Mesrûr û çi kesek di vê herêmê de, di vê hikûmetê de bi alîkarî bi me re kir heta vî hawî. Alîkariya hikûmetê bi her du renga bû jî hem gi aliyê ewraqa û vîza û tiştê wilo ji ber gi xortê me giş bê ewraqê wanî sibûtî tune bûn. Ne cewaseferê wan hebûn, ne hewiyê wan hebûn, tiştekî wan tune bû. Alî wan kirin bi tensîq bi hikûmeta Kirwatî û Tirkî re ji bo van cenaza bînin derbasî Hewlêrê bikin û hem ji aliyê madî jî de em gelek spasiya wan dikin tekaful bi mesrûfa cenaza jî kirin. Em ê wan sibe sibeha saet şeşê sibê ana gi radestî me bikin em ê bibin tiba edlî ji bo ku em herkê li cenazê xwe binerin em tekîd bikin ku ew in yan na. Sibe saet şeşê sibehê em ê wan bigirin ji tiba edlî û em ê berê xwe bi sînorê Rojava vekin ji bo ku em wan radestî aliyê di bikin.